Kastîk katil çiye kiye? Kastîk pêkhateyekê xwe dispêre zextê zorê ye. Ji koma nêçîrvan ya zilama pêk tê. Yani ev koma xwe bi zilmê zordariyê pêkanînê rêve dibe. Bi demê re ev koma nêçîrvan ya zilaman xwe veguherî pergalekê ku zordariyê bi rêbazê zirav bi pergalî pêk tîne. Dema zordarî bû pergal, wê demê dewlet û şarsanî xwedûr de bicî kir. Em bala xwe bidine. Li Avrasyayê pereskeyên hîn jî nehatine fêmkirin heye. Bi sirên xwe bilind dibin. Merzelê qiral xwe de ye, tijî însanê wê demê bi saxî hatine binerdkirine. Kole û cariyet tijîne. Ev karekî bi zanebûn hatiye kirin. Ya din, ev pereskiya ser koletiya mutlaq ya civaka kastîk ferz kiriye çêbûye û hatiye bilindkirin. Arkeolojî jî nîşan dide ku li ser serê va pereskiyan bermayê hestî însana heye. Diyara însan qurban hatine kirin. Ji xwe tê zanîn, pîramîd li ser keda koleya bilind be. Zordestiyekî wisa ancak karê kastîk katil be. Roja me îro de jî ev hîn pir zindî berdam e. Kastîk katil di her dera civakê de li dijî civakê di nava kar de ye. Wekî niha pergala dewlet, yapay zekaya ku li dijî civakê kar tê, teknîka ji bo nirxê civakê tinebekê bi kar tînin, berdawamiya kujerê kastîkin. Wekî xwerêxistinekirina wê jî, Daeş, Hamas, çeteyê Heteşê, ev rêxistinê hemû li dijî civakê berdawamiya koma zilamê nêçîrvanê dîrokê ne. Kastîk katil, îdeolojiyek tunekirina her awa nirxê civakê ye.